Demê hewê bi xêr û xweşî bît li her cihî lê bin rêz û silavan qebîl bikin. Ez Satî Samî me dê bernamê Mîror pêşkêş kem. Li destpêkê jî dê serinca hewe bo çend babetan veguhêzim. Li sinûrê parêzgeha Duhokê kesek amîrekê muzîkê dirust diket. Komeka kesan çendîn demjimêran bi piya birîn heta ku giheştîne nav rezî bo çinîna simaqê. Gencekî piştî xwendina xwe xilaskirî êkser nemamgeheka gulan vekir. Dubare bîneran rêz û silavan bi xwe qebîl bikin. Lê vê heftiyê jî me babetê ciwan û serinçrakêş bi hev berhevkirîne. Pîvê ew çendê hîn mifayekî û serinceka ciwan bi xwe jî werbigirin. Peyamnêrê me bo me babetek li qezaya Zaxo berhevkiriye ku li wêrê mêşvanek di nava mêşên xwe de rojane dîvçûna mêşa diketin û bizanî ka rewşa mêşên wa çawa ye. Qitî gerd gerd bîstê mêş dest di pêkvînê dikin. Hêkvînê dikin heta heyva heşt digehetê. Wextê heta heyva heşt digehetê hema sere dana me jî xwe dibê nexleke em çê sera dî an pênc roja nexleke em çê sera dî an ê ket bid an ê mêşek xerabî bi şilxe de bi li wêrê pîç bî bi heta heyva heşt heta heyva heşt geheştê em bê çîn mêş xwe ji wê de rakîn înî deynî derekê dereka wekî cîhwana yê kevin û em ê dest bi birîna wan akîn û ji birînê xilas kîn û em ê dermana kî nav da û em ê heke hewceyî şemayê bin em ê şemayê kî nav da û em ê xwe tertîf kîn û û heke dinya sabit em nayl serê wan naylonê dikî û nixêmîn bo biharê ve. Û derman jî xwedê derman jî neyê baş in. Hinde sala derman em ê dermanekî nav de feydeyê lê nake. Varwê nakujit, şirî panê nakujit, pelatîngeka heyî nakujit. Mêşên me pîç dibin. Hinde sala jî derman baş e. Dermanê law têt. Wela min tî nav de wê salê mêşên me baş in namirin. Heke mirin jî kiteka kêm in mirin. Û xwedankirina wan jik hêgivînê xwe xwe demê çêkîn sîka hêvînê jik negere lawe. Heke êkî hêvînekî law hebit ê tebîî bit kîlo bi heftê heştê hezara biçit yê dî 50 hezara çit ew jî kêm ne mistemir heymet nakerit. Heke vekê heymetê kerî ba mêşên min sed in ez da vê gavê kim 400 500 mêş ez hindî mişiya xwe dan ez de xwe dan kim. Bes çiye heymet harîkariya me nagit. Hêvînê me dimîn ser guhê me heta sala dîtirî. Wextê heta sala dî ma hêvînê me dê tam nexweş bit. Panê ne wey sala niye. He harîkarî nîne. Xwedê şemayê em dikirîn, em sindoqa dikirîn, em îtara dikirîn, dermana em dikirîn. Yanî sêkeka wî parê hêvînê em bes dî mesrefa mêşa. Mêşojek taqrîben ev e deh saleka ez şûlê mêşa dikim. Piç piç ewlî piç ey me hebîn. Êdî dî me dest avête heta em geştîn vê merhelê. Mêşoj me dikirîn em tînîn Em motî jê dikîn bihorê. Bihorê heyva teqrîben du xilasit bi mêj dest bi şûlî diket. Dest şûlî dikit zêde tît. Em jî li ber ço zêde kir mişt dibin. Wextê mişt dibin şilxo didin. Çi şilxo do em dikîn sindoqey dî da. Dirist dikîn ew dî dikîn teqrîben heta heyva pênc xilasit bin. Mewsimê şilxan e. Heta pazdeh pênc. Wextê mewsimê şilxa xilas, me mêj tadî kirin. Bit wextê zozan a. Vêrê çerayê namîne, pîre dibit. Xwedê bayê heyvînî sîkayî bê ser û ber e. Çî bê ser û ber e? Hikmet harîkariya me nake. Tarîkarî çî dê ev hidîde vekîne. Yê Tirka tê, yê Îranê tê. Minasib e, erzan e. Heyvînê wan neyê lawe. Kîlo yan 5000, 10000, 15000 tesîrê gelen me dikir. Hikmet ji karî karî nakit rêka bigîret yê me biçet. Em gelen mexdûrê dibîn. Tiştên sindoq nayên. Her çar sala, sê sala, çar sala dê an şemayet an sindoq ew jî tê pirêza sîkê ye. Derman nînin, dermanên baş nînin, ne derman tên sixte ne em tavînî bê serûber in, mêşên me gelek in mirin. Renge cografya Herêma Kurdistanê bo berhemînana dara qespê ne gelek ya guncay bîtin. Lê li gundê Pîrbûk ku ser bi qezaya Şêxan ve ye, li wêrê li malekê ku dara qespê hatiye berhemî. Peyamnêrê me bo me babetek li wêrê berhev kiriye. Pêkve vî babetey bibînîn bizanîn serederîkirin digel dara qespê bi çi şêwe. ئێمە لە میسر بیمان وەختی کو هاتینەوە سەر گوند خۆمان هاتمەوەی حەوشە حەوشەکە عەرەب تێدا بین حەوش خۆمە قەدیم هاتمەوە حەوش خۆم عەرەب تێدا بین چ تێدا نەبی هاتمانەوە بخۆمان حەدیقەمان چیا کرد 2005 ڕۆژەک گێوەلم هینا هەندێک قەسپم کڕی نامم مال لە ناو ئێرانە بەلاوم کردەوە کردمە بن خۆل و وەڵا پشتی حەفت هەشت مانگێک سام کردێ وەڵا شین بیگەن. پشتی 2010 باقزم کرد و بە خودانم کرد و وەڵا گەورە بی و ئەی بنە پێوە هات ئەیە نێر بی ئەیە مێوەلە بی تەلقیحم کرد بە بە ئەی نێرە هینامە ئێرە تەلقیحم کرد بە تۆزی وەڵا بیە خۆی و ماشەڵا باز باز گرتیە بەس ئیمتالەکە هەوا هات گەلک هەوایەک حێل هات گەلەکی وەران ئیمتالەکە گەلک پێوە ناتێ بەس پار و پێرار 100 کیلۆ 150 کیلۆ پێوە دەهات. نهایەت مانگ پێنج ئەو پێوە تێت گولە پێوە تێت وەکی تەلقیحمان کرد پشتی هەیڤەک دەکەتە قەسب. یەک لەیانە ئەلەیانە یەکێک لەیانە ئان دوان دەبرین و دەینین لەبان ئەی قەسپانە ئەوە لەبان ئەی سووشیانە دەدەین هێشک و گولە نە قەسپی نەگرتە گولە وەختێ وەراندینە بانی هەوا وەراندینە بانی لەبان دوان سیانێک دەین سێ چارێک دەین دوان دەبرین تێرە هەمی دەکە تێرە هەر شەش وشی دەکە تو شەش وشی زێتر ناگریتە قەسپەم. شەش وشی دەگریتن هەر شەش وشی دوان لێ دەین یەک لە بان سیان دەدەین ئۆما لێ دەگەرین و بەخۆی دەکەتە قەسب سبحان الله بە ئیرادەی خودی تەلقیح دەبیتن ئۆ ئەجا ڕۆژ بۆ ڕۆژ دەکە هەتا پازدەی دە بیستی دە ئەجاگە چا دەبیت لەبەرڕا چا دەبین ئەگە هەر کەتەک ماو چا نەبی دەکەینەوە دەکەینە ناو عەلاگە دو ڕۆژ سێ ڕۆژ دەردەکەین جا لەبەرڕا دەردەکەین و لەبەرڕا جا دەخۆین و دێنە خەلک و بەخێر خومان. قەسب زۆر بە سەبرە نۆکە من پێنج بنم هەیە لەی حەوشە بەس نەگەرێک نەم چاندیە هەندێک بەری هەندێک چاندگەم ئەی هەردوو بنە زوو چاندگەم ئەی هەردوو بنە پشتی سێ ساڵ پشتی هەنە چاندگەم ئەی بنە ئەی دو ساڵە چاندگەم ئەمن زۆر کەیفم بە دار و باتێت خاسەتەن بە قەسب یعنی زۆر کەیفم بە قەسب تێت دارێکی بە بەرەکەتە و خێری بیاشی هەیە و یعنی بە بەرکەوتیە زۆر دار قەسب بە خێر و بەرەکەتە بەس باجە عالەمەکە لێ نازانن و ئێمە هەموومان لێ نەزانین منیش لێ نەزانم بەس هێ تار تارەکە هایتم و خەم لێ دەخۆم بەرە بەرەوە پچک فێر دەبم. کە چاوە تەرتیباتی دەکەن زۆر زۆر کەیفم پێ تێت ڕۆژێ سێ جار چار جار من تێم سەعی قەسپە دەکەم هەند کەیفم پێ تێت. Babetekê dîtir me heye li qezaya Amêdiyê ku renge hikûmetê hin derfetên karî bo hin gencan peyda nekirbin, lê gencekî piştî xwendina xwe bi dûmahî kînayî dest bi dirustkirina gulxanekê kiriye û gulxanek berhem îne û rojane gulan tê de difiroşît. Peyamnêrê me li Amêdiyê bo me ew babet berhev kiriye. Da vî babeteyê bibînîn. Min destpêkê gelek hizir di karekî de kir ku ez bikem yê cêwaz bîtin ku li vê deverê hatibîte kirin. Destpêkê gelek wekî hezekê li ser xudankirina gula hebû. Min got mo hezê wî karê xwe dê keme êk. Yanî ku ebşêm wî jî bikem wê jî bikem ku bo min birêve biçît. Min hizir danana gulxaneka biçîk da kir. Piştîngî çend newekê kêmê di gola min înan. Bes panoka baş e elhemdulillah hemî curê di gola me yê înan. Holandî ne, Tirkî ne, Îranî ne. Hindî gulêt me ne bihara pitir em tînên vî mewsimî de her çar mewsiman e. Yanî yê biharî yê tên yê havîn yê tên bes exlebî ye nûke tên bo her çar mewsima. Xelkek piçek bo vê menteqeyê rastî îşta yanî piçek sarmayê tirsin piçek ewdiyê tirsin bes pa Hindî gula daxilî ye yanî gelek çav lê kirin lê nevêtin. Bes yê me hindî çavê xwe didenê sebebê hindê yanî ku xelet înana kîmyaya, xelet înana hinde new'ê zibla bîte sebebê hindê ku ev gula xwe negirîtin bo me kê kêm bimînîtin. Hindî çavlêkirina gulê ye yanî eger pêdivî bi axeka baş e. Eger axa te ya baş bîtin pêdivî çi tiştê zî naketin. Ax me yê tenya Holandî me yê tenya Tirkî me yê hey û axa vêre jî me ya hey. Bes exlebiyên em wekî têkelekê çêdikin yanî hem ya derve û hem ya vêre em têkele dikin heta ku bibîte hişt baştir çêbibîtin bo golê. Newekê gihîşkê ye. Em hesor tî kezê xîm serûberkeyên eve gelek û cure hemî gova doyîmî û kesk e. Zivistonê ve ji bin befrê ve jî ku gihîşkoyê digehîtin yo pirta qolya gelek û cona. Ez kîmiyê nû vê me. Hemû ziblê kevin ez lê dikem û gel oxê têkel dikem û dikeme nû. Eva tî jê veke xiro. Do qatê bikete serî û qewz bibît. Yo hey qezem yo hey miteselliqa çîtin. Eve miteselliqa. Ya hê jî qeza me no robî tem û wekî tapkê lê têtin. Ez xwe nizanim yo dirist wê kê bes em vêra çê dikeyn bi xwe qelemî çê dikeyn û çînîn û mezin dikeyn. Ev curê golê dibêne gul şermîn ku em salane evê berhem tînîn li gulxana xwe. Ev curê gulê ji dervey mal tête çandin yanî tu tişê li ber heta vê bidanî û tu şê salane bi tovê tête çandin çunku salane ser binê xwe naşîn bî bes bi tovî tête çandin wextî tu destê xwe li vê re dey ew wekî şerm diketin xwe çemînîtin. Teqrîben bo maweyê deh deqekê dî şinî ew careke dî wekî xwe radibîte ve û demê dibîte şev ew tebîete wê yê hosa nave bîtin îlla heta ve bi derkevît bi rojê careke dî ew Hosa belgê tu ve bibine ve. Gulxana me me bijlî yanî bes ku me gul hebin me gele new'êt nafûrayê teyn me gelek new'êt gûskayê teyn ku bi avê têne bi kar înan me cimlê wayê hey mesela cimle jî yê bêhtê em cimlê wa jî difiroşîn. Ev e çend cûrek in ji gûskêt avê ku têne bi kar înan bo avê bo paqijkirina avê. Me gelek cûrêt heyn bo nimûne ev cûre me yê hey ev e îranî ye. Ev e îranî ye û ev cûre me yê hey ev e yê Amêdiyê eslî ye. Salane li devera Akrê cûtyarên wê deverê girîngiyeka gelek zor bi berhemînana simaqê dan. Komeka kesan li sinorê wê qezayê dest bi çinîna simaqê kiriye. Bizanîn ka serederîkirin digel çandina simaqê ya çawa ye da pêkve vî babetey bibînîn. Xwedê em heyva heştên teqrîben 15 heyva heşt heta heta bîstê û bîstê wê ve û dîf cê ye meselen menteqe gel menteqê ferq in û gel xwarê jî tir serî çêdibin. Hindî bin kêriya texîr dibî di gelek ya sar erd dibe. Devera Zêbarê ye gundê Kadana ye. Simaq lêre me sê cûr ez bijim yê te ya spî ye û ya sor e û ya balîkî. Xwedê simaqê payîzê heke destekî lê dem baş e û wextê kolînê şevê pişê di bikolî di gelek baş e heke ne derman e tabîne. Xwedê simaq hindek yamayî di wextê bab û bapîrê me de heta nû ke yamayî. Û bes heke tu nîkî eve gelek can çêdibît her wekî vê simaqî berê xwe bidê. Eve berî sê çar sala me çêkirî û çenda can e. Tirşiyê wê gelekê baş e, gelekê mefayê tebîî ye. Vê gavê heke nû keyekê serê wî bêşît hindekî bikete di nava vê de vexwetin ey kel dê çêbît û bû tirşî şlemî tirşiya çêtir e. Xwedê me lê vekir û eve me pakiş kir û hîr kir û dikeyne timekire telîsa û dê beyne dînar tê bît akirê bît dê firoşîn dê hindekî bi xwe helgirîn û. Xwedê xwe li be zehmeta me nakevît simaq geleka bi zehmet e gelek rêk geleka dîr e û mesrefî ji zûr e heta em tên û çînin. Xwedê çi porê we tif pê nayê dixwast ev sale teqrîben ya nagete 2000 dînar kîloya simaqê. Heke kîloya simaqê 5000 dînar ji bîtiya kêm e. Çimku zehmetê wê zûr e û mesrefa wê jî zûr e. Kesekî li Dihukê dest bi dirustkirina amîrê muzîkê kiriye ku yek ji wan jî ûd e. Da pêkve vî babetey bibînîn, bizanîn ka ev amîrê henê çawa tête dirustkirin. Eve karê çêkirina amîrê ûd e. Eva sala 2017 bi fermî min dest avêtiye. Berî ku hingê pêştir min kar kiriye wek nîjenkirin. Teqriben 2015 min nîjenkirin ki heta 2017. 2000 berî 2017 bû min fikre çêbû ku ez vî amîreyê dirist bikim. Rastî jî min hesab kir ji 2016 elê geriyam ka çawa çêdikin, çi dar çêdikin, çi darê baş e, çawa tê te çikirin, qiyasatê wê dirist ye mesela her odek, her welatekî odekê bi qiyasakê çêdiket. Ez gelek lê geriyam heta min yanî melumatê kamil dest xwe veynayn. Min 2017 êkî du Yekemîn karê min bû min dest avêtiye. Ev xwe sîsem baştirîn dar e. Bes li vêre nîne û giran e gelek. Ew li hindê tête çêkirin. Yanî li hindê şîn bît efû. Dîv da gîz têt. Gîze, gîz gelekî baş e, sajê bormî ye, mezanê hey, memhogînê Emerîkiyê hey, gele newê darî te miş mija hey, cawî hindek pê şol dikin, ev e wek tas e, gel destkî. Bes ema banê wê sîdar û sîbros in. Em li vêrê dibênê çam. Ev xwe navê sîdar û sîbros her dukî tên. Êkê hey ev e yê hey ji vî rengî sor û sîdar û sîbros her dukî yê tên. Ev e banê wê cida ye ji vî. Yanî tu te vê te nevê dî vî vî darî îstîmal kir. Ev xwe li destpêkê min dar kirî min gelek ca daxwaz kir welatê wekî Tirkiya û her wisa min gelek ca jî li Bexda daxwaz kir. Bes nûke de bo min fikre çi bû ku ez darê xwemalî bi kar bînim ez çime gelek gundê me vê devera çiyayî wekî devera Berwariya û devera Dûskiya û gelek Mizîriya jî Yê teng darê gîzê ez tînim, her wisa darê mişmişê ez tînim û xwe li vêrê çêdikim. Yani darê xwemaliyê nû ke ez pê şo dikim. Ev ev terîşe têta di avê de wasitayê heraretê li ser qalibekê ji wê he têta xwarkirin bi wasitayê heraretê vêca dê xwar key û xireka jî yanî dê can seqil key û can rast key de bikevine berik heta dimayê tasa êk bo êkê dê heta li dimayekê dest bê vêca ka te çend telîşe çêkîna 15 ne 18 ne Efo 19 ne 21 in heta xilas bît. Dema xilas bû ekser destik têt. Dê destkî jî qiyas dê destkî jî bo çêkey dîv qiyasêt dirêjî û û firehiya ûdê. Û piştî hingê dê destkê xwe çêke û dê banê xwe lêk dey. Dê banê wextê tu banê wê lêkê dey Dê şinîka fetehata û cisurata tu wê çêkey û dîv da şinîka dê evî êxiyê û şinîka dê deskî piştîngê êxiyê. Dîv da dora vê tê. Em bênê mala kilîla kurdî. Ev xwe erebî dibênê Beyt el Miftah. Firotina wê jî ki yê teng meselen û dizanîtin. Hey 300 dolara dest pê dikit heta 900 dolara û 1000 dolara jî ya hey heta 1200 dolara jî ûd ya hey. Bes ew dî eke kesek bi xwe daxwaz bikit û taleb bikit dî giranî dî findê ye jî. Xweştiviyan ev e ew babet bûn yê li vê hefteyê me buhe berhev kirîn. Ta hefteyeka dî û em hindek babetê dîtir yê serncrakêş buhe berhev bikin bi xwe tira we.